Belê temaşevanê hêja ji bo gotûbêjeke bêtir li ser biryara rijêma Esed ya taybet bi zewaca jêr 18 salî û herwiha daxwaza jinê bi berdanê ku ji mafê wê ye bi taybetî ji mêrê koçberbûyî yan jî yê girtî niha li stûdyoyê Yasenas Lezgîn Hede li gel min e mamoste Lezgîn te bi xêr hatî ev biryara rijêma Esed ya ku dayî çi wate jê re tê kirin ango li gorî çi biryarê ye bi nerîna te yasayê û yan jî Berovajiyê yasayê ye. Ji ber keçik wek gor urfê dinyayê ango cîhanî û yasayên wê divê 18 salan bike heta ku mafê zewacê ango bikaribe zewacê bike. Başî spasiya we dikin siwa derfeta me. Gelek spas mamosta. Wek dî rastî ev ev yasa nû derketî 2019 de qanûna ew yasa hêjmara çar derketiye. Hin mewadê qanûna beyana heyî hatiye edilandin yasa ya kevin edil ew tedîl kiye sala 1953 rastî qanûna ehwal şexsî Sûrî ya zewac û talaq ev umûrî kafet umûrî wek dibêjin murtebit ehwal şexsiyê çi zilam bê çi piyek bê neziman rastî. Belê. Fe ev ev yasa heya derketî rastî ev yasa he wa hinek ew mewadê xalê tê de hatin hatine edilandin. Nêrîna min xwe rastî ji wê yasa niha re derketî ez dibêjim tiştekî baş tiştekî giring e rastî ne ino tê ew tiştê yanî bilakis weke mesela niha min ji gor raportê fêm kirî ino ji heqê mafê pîrekî ye teleba berdanê bikê ev mafê he beyan hajê hebe. Belê. Ev mafê he beyan hajê. Baş e mamoste Lezgîn pirsek di vir de heye dema ku dibêje biryara zewacê dîsa bi dadwer ve girêdayî ango bi qadî ve. Dadwer li gorî çi pêweran wê biryara bide heta ku ew keçokar be zewacê bike yan na? Ew dibêjî, dibêje ino ferad beyan ha yasaya kevin danê digo wextê xort emrî wî 15 sal be û keçik emrî wî 13 sal be ji heqê wan e telebe li qadî bike bêje em ê bizewicin. Hingê qadî dikare iznê bide ew nede. Kengê iznê ser çi esasî ê bidê? Ser iznê bidê ew wextê cismê wa heyeta cismê wa delîl elil bilûx we kamil we ino ti emrad û nexweşiyê hetine wen û yê dîtir jî niha tedîla niha hati îdafekirin. Ew carê emrê keçikê ew temenê keçikê digo bila nê 13 sal e niha yasa ya nû hatî dibêje bila 15 sal e. Ez dibêjim vê aliyê de nê arkarî dayê keçikê ji bo xatirê 13 sal keçikê hê gelekî piçûk e. Gor yasa nû kiye 15 sal ew xort her di nefsê temen kirine nû her di 15 sal û vê her du teref vê mafê zewciyê jî bizanibin. Mafê zewacê bizanin mafê wê çi ye, mafê hiqûqê zewcî ser her du terefa çi ye heta iznê qadî de. Yanî ev nuqta mafê zewciyê rastî ev hatiye îdafekirin vê tedîla nû danê. Ji bo yekê ez dibêjim ev tiştekî Bi nerîna te tişteke erênî ye, îcabî ye ev biryara nû ye ku ji aliyê rejîmê ve derketî taybet bi zewacê. Ji bo temen edilandiye temenê keçikê beya niha yasa 1953 de temenê keçikê 13 salî niha gor yasa nû kiye 15 sal û û nuqtege ew tedîlik îdafe hatiye kirin ino dibêje vê her du heta hakim ew qadî iznê bide vê mafê zewciyî jî bizanbe. Baş e mamoste Lezgîn pirseke siyasî bi yasayî ve girêdayî. Rewşa welat wekiliye ku rejêma Esed vê biryarê bide ango ji ber çi rejêma Esed beriya niha ev biryar dernedikir temenê keçikê ji 13 nedikira 15. Bi rastî ez dibêjime te niha tiştek wextê min selbî tê de bidîtiya rastî got ke parêzer ke yasanas ez warê siyasî ez bêjim ne warê ez warê yasayî dibêjim ne warê siyasî ke parêzer ez bêjim rastî min û xwe ti tiştê selbî tê de nedîtiye gelek noqat belgî tê de tewdîh jê re lazim î nehatiye wadihandin tê de nê rastî. Baş e. Biryareke dî jî der kiriye ji mafê jinê ye daxwaza berdanê yan ku cudabûnê ji mêrê xwe bike bêguman mêrê ku girtî yan jî Wê yên ku koçber. Ev biryar çawa ye bi nerîna te? Ne ew ew biryare ez bêjte beya niha heye. Ew jî beya. Ewa niha jî ew jî ew biryara tu dibêjî ew ji mafê pîregî ye wextê zilamî wê xiya bi jê zîdî salekî. Belê. Beya niha digo vê muberrir hebe. Vê wextê uzrek meqbûl tune bi xiyaba wî. Derketina wî ji derva fera den wextê yekî çû ji derva ji xwe re îş bike ev uzrekî meqbûl e. Pîrega wî zanî gerek xwe bihêlçiye. Tedîla nû danê dibêje heta welew uzr meqbûl jî danenî uzr meqbûl bes yanî talema ew hatiye hezifkirin ew feqere dibêje mucered ino zilam dûr û pîrega xwe bikeve xiya bibe zîdî salekî ji heqê mafê pîregiyê teleba berdana xwe bike tefrîq ne berdane ew telaq mafê zilêm e zilam dikare bi îrada xwe tenê berdê bes eva yî tir jê dibêjin tefrîq li illetil xiyab yanî wextê dûr û pîrega xwe ke zîdî salekî ji heqê mafê pîregiyê ji bo derer giye bes vê isbat ke ino derer giyaye da. Yê dîtir jî ew biryar beya niha hebû digot sê sal digot sê sal. Wextê êkê mehkûm be, ket di hepsê de, zindanê de nê, ew ji mafê pîregê, ji mafê pîregê heq dawa tefrîq ke ino ket zilamê wî dûr û derer digî de nê. Ew jî dimlê şeş manga de nê, xîlalê şeş manga de dikare dawegê rake teleba tefrîq ke. Piştî şeş manga, piştî sê sal hat hukûmkirin, şeş dimlê ew piştî şeş manga ji hukmî wî dikare telebe bike, teleba tefrîq bike. Ew jî beya niha heye rastî ye. Belê. Baş e mamoste, weke te da xuyakirin ku berê sê sal bû eger bihatiba hukûmkirin, niha bûye salek. Eger hat û uzr meqbûl jî be yan ne meqbûl jî be. Na, ew, ew xiyab, ew xiyab be. Ew xiyab û uzr meqbûl yan ne meqbûl ji mafê jinê ye. Tê de, tê de hebû ya yasa ya 1953 de nê digot ew vê uzr meqbûl tine be yan bi xêr uzr meqbûl, vê uzr meqbûl tine be. Yasa nû danê ew feqera ew hatiye hezifkirin delîl inu sewan uzr meqbûl be û xêr meqbûl e. Ji ber Baş e, xatirê. ev nabe handerek ji bo jihevxistina malbatê? Aliyê aliyê yasayî danê ji ber rastî ji dil jî wextê niha gor pîre zilam dûr û pîrega xwe bikevê dûr û pîrega xwe bikevê derer digîgê ji bo xatirê nekevit şaşitiya danê ji bo yekê dibêje wextê dît ino dererê bigîgê ji heqê wî ye ji mafê wî ye teleba tefrîq bike ji bo nekevit derera meztir danê ye. Baş, mebesta min malbat wekû malbat usre ziyan pê nagihê vê heletê de her jinek piştî derbasbûna salekê Bi ser dûrbûna wê ji mêrê ve daxwaza berdanê bike. Nayê watê ku. Ez dibêjim ew malbata keçikê, ez dibêjim malbata wê pîregê, ez dibêjim belkî derer negî yê ji ber xatirê bilekis ez dibêjim wextê wextê salekî zîdî zilamê xwe zilam dûr pîrega xwe bikevê ez dibêjim piştî wê yekê mumkin e pîreg bikev şaşitîne mezin danê ji bo ew şaşitiyê mezin nekev tê danê bilekis ez dibêjim salihê malbatê ye. Gelek spas ji bo Yasanas Lezgîn Hedel ku li stûdyoyê li gel min bû. Gelek spas mamoste.